Baş temaşevanê bernameya Binxetê îro ji navenda Ronahî TV li bajarê Kobanê em berê xwe didin çîrokeke dinê bi hemê Evdê Misê Bêş Altînê em herin çîrokayê li wir em û hûn ê bi hev re nas bikin bê ka çîroka vî kesî ser xet û binxetê çi heye çi tune ye. Ka em bi hev re herin temaşe bikin. Berê ana berê me li çîrokek dinê yê. Çîroka Hemê Evdê Misê ser xet û bin xetê Mervî ser xetê kî ne wê yekê em baş nizanin. Em ê herin lê gudarî bikin. Dibêjin em bêş altînê gelek ji wan dibêjin em Tirkmen in û gelek ji wan dibêjin em Kurd in. Ê ka bi çi awayî nav beraza de ne dibêjin Tirkmen û dibên berazî ne. Û li ser xetê jî divê merivê me hene. Li vê yekê guman, gumanê ê go çê dike dibe em Tirkmayên gumana li cem re çê dike. Evana koka wan Kurd in xuyayê. Em ê herin ji wî bibihîsin. Û ev êşa îro çend ro em li nav miletê Kubanê ne êşa qutkirina şiva hesin. Şiva hesin ser sînga vî welatî gelek malbat ji hev qut kirine, gelek eşîr ji hev dû qut kirine. Li zêdeyî 800 kîlometr li sînorê Rojava serxet û binxet çêkiriye. Qutkirinek bi êş ji hev dû çêbûye. Lê me kê ziyaret kiriye? Her kes di rih de, di adat û teqalîdê xwe de, di urf û adatê xwe de, di mervantiyê de hîn qut nebûye. Hîna qîza didin hevdû, jina didin hevdû. Ew bû ciyekî kêfxweşiyê li ba me. Dêmek wê şiva trênê, ew xeta trênê, ew binbê ku hatin çandin hevpeymana navnetewî û dewleta Tirk û dagirkeriya wê li ser sînga vî welatî. Dêmek ji hevqutkirinek çênebûyî. Ew êşa ku em pê dêşiyan jî çênebûyî baş. Belê mamoste em em ji te re bêjin bavê şervên. Erê. Şervan ya şervên? Şervan ê mezin e, şivan jî çûktir e. Belê. Bavê şervan em mêvanê te ne û temaşevanê me jî dixwazin nas bikin. Gelek jê nizanin Kobanê çiqas eşîr e, bandora serxet û binxetê çiqasî li Kobanê û li eşîrê di Kobanê bûne. Gelek temaşevan wê vê yekê nizanibin. Em dixwazin tu were xwebinaskirin bide bi temaşevana vê û û Kobanê jî bidinaskirin eşîra wê, terkîba wê eşîrtî û te û malbata xwe bidinaskirin. Hûn kî ne hûn çi kes in? Serçavê min hûn xêr hatin. Ji navê min Mihemed Ebdo Misî ye. Nasname. Bi navê Hemê Kobanê tê me naskirin. Ez ji eşîra Bêşaltiyan im, ji gundê Minazê me. Te digot bera me, bera we çi? Bera we, fuxdê we. Fuxdê me ji me re dibê Bêşaltî ji te. Ji me re dibê Bêşaltî lê em behsa ji min re dibê bi vî nêvî tê me naskirin, navê Hemê Kobanê jî hinekî ez di rewşa hunerê jî bêguman xeber didim tê me naskirin. Erê ez helbestê çîrok, helbest folklor ez tê xeber didim tê me naskirin. Ji gundê Minazê me eşîrê. Li vê derkê yan di bakur ti ferq û cudayî mabeyna wan de tune ne. Çilo? Yanî damar yek. Yanî neynûk ji pêçê naqetê. Ti ferq û cudayî mabeyna wan de Çand yek, urf û adat yek in. Her çişt yek e. Her çiştê me jî bînê hevdê. Heta axê vî halî wî halî yanî wek sînor damarek çito ku xeta trênê yanî çîmanê ser re derbas bî bî çawa yek. Erê erê ji ber wextê ku na tu dibêjî li dinyayê li dereke dûr li axirî dinyayê yanî qezak çêbîye yan şerek çêbîye merî pir pê tesîr nabe bandor nabe lê ku tu dibê kurdek li Amerîka li kîjan li qarê Asya Efrîqa Ewropa bê jî ku yek dibî yekî kurdek li qezakê ketiye pozî meran dişewitê hejan meran re çêdibe bandor li meran dibe ew xûn e. Her kesê riyake xwe heye, dîrokeke xwe heye, çandeke xwe heye. Ez dixwazim di vê de mesela ew hestiyarî, ew hestê te yî netewî ne, ew hestê te yî çandî ne. Lê em dixwazin nas bikin ka girêdana eşîr, eşîrên vir Kobanê û eşîrên ser xetê çawa ne, me got terkîba wan çawa ye, girêdanê we çi ne, urf û adatê we. Vaya ne di dîrokeke kevn de, em bêjin bîtirî xwe di 1912 de xeta trênê hate çêkirin, di 1923 de têl û manî û esker sînor hinekî zehmetî çêbû di ortê re hate birîn. Her di yek in, tu ferq tune ne. Yanî Kurdistan vir e jî wir e jî. Hema mersela eşîran. Me got eşîran em hinekî ser behsa eşîra şûrê bikin. Eşîr di vê derkê de gelek eşîr hene. Kobanî bi xwe zêdeyî 366 gundan tê naskirin. Lê niha bê belkî zêdeyî 388 gundan jî tê naskirin Kobanî. Zatı 35 kîlometr em bêjin rojavayî rojhilatî Ferêt e. 75 kîlometr xerbê Rihayê dikeve Kobanî. Berê wilayeta me em bêjin mihafiza me Urfeyê bû, Riha bû. Piştî ku sînor di 1920 yan de hate çêkirin, hînga hate qutkirin ku ji vê derkê parêzgera me em bêjin bû Heleb. Lê di vê derkê eşîrê mezin û eşîrê çûk. Lê tu ferq tune ne gişkî jî yek têne hesib. Eşîr di vê derkê de em bêjin eşîra mezin Kêtik e, Şêx e, Pîje, Elêdîn e, Ox û Meef e, Şedad e, Qurtikan in, Qurîbegan in, Çolbegiyan in, Bêşaltîn in, gelek eşîre dînê jî em bê zirwaran in, bi vî rengî ne. Lê tu ferq û cudayî ku çito eşîr li vî der li vê derkê li Rojava bi vî rengî hene, eynen wergo li wî halî jî li wî halî sînor jî nefsê wan in. Wek çawa li vir hene? Sînor ketî ortê ye, tu ferq tune ne. Şiva trênê we ji hev qut kirî. Şiva trênê ji xeta trênê ji em ji hev qut kirine. Hejar eşîrê ku em bêjin li vê derkê hindik in, li wir pir in. Ê li wir pir in, li vir hindik in. Tu ferq tune. Yanî wek malekê tu di ortê re xetekê çêkî wî rengî. Û ev eşîrê ku te bi nav kirin û te bi lêv kirin, evana di bin Konfederasyona Beraza de wek konfederasyonekê. Beraz tê hesê. Beraz tê naskirin. Beraz jî çito dîrokeke wê pir e kevn jî hê. Çito li vê derkê em bêjin gî kurd bûn. Wek çito di 2014 de êrîşê DAIŞ hate ser Rojava û şikestin. Ew em bibêjin di dewra Eliskender Meqdûnî ku çito nav kurd lê kirin, eynen bi wî rengî jî ew şerê hanî mezin di dîrokeke pir e kevn de ku hate ser vî welatî ku şikestin. Wanan nav li van kir beraz ya va beraz in, şer bi van re nabe. Dîrokeke kevn e. Pirsek din ê ji te bikim. Meselen gelek dibêjin xelkên vir, eşîrên vir li Rojava li vê beriya Mêrdînê û beriya Çayê Bagokê û heta deşta Sirûcê û herêma Serêkaniyê û Til Ebyedê û heta Efrînê derin. Dibê ev xelk giş ji jor dihatine, ji bakur dihatine. Em çûn gelek ciya dibêjin xelkê xwediyê axên hinek ji vir jî çûn û wir û hinek ji wir jî hatin lê tenê xeta trênê me qut kirî ê vir jî ev Kobanê ji wa yê. Sînor 911 kîlometr bê guman di mabênê me de hatiye qutkirine lê Ereb ciyê wana Yemen û Cezîrel Erebî ye, Tirk jî ji Tacakistanê hatine vê derkê ye. Va ji berê de ciyê bav û kalan e, ciyê kurdan e, navnîşanê me lê hene, gerd û bîrgel lê ye, kevirê bûkê lê ye, Ew ew çiştê wan e kevin eserî derdikevin wek bînê nebo hîn çiştê wan e kevin li ser dîrokê vê derkê têne derxistin. Çiqasa dîrokê Kurdistanê binpê kirine lê hîn jî her çitek aşkere ye. Yanî Ne erdê ti kesî ye. Ber bi çav cografî li Kobanê hene ê ku dibêjin ev ax axa beraz a ye. Em bêjin axa beraza hemî eşîrên wê. Pir heta niha ti yanî çi nîşan lê hene nîşanê Kurd û Kurdistanê ne. Wek çi Nîşanê kesî lê wek tune. çi nîşan hene? Wek çi nîşan lê hene em bêjin şêrê şîranê. Ha. Şêrê şîranê. Ser çava alif salen. Dîrokeke di dewra Hisiyûn re di dewra Hisiyûn re kenteşê xwe nêv xwe qeralê xwe nêv xwe kenteş bû li şîranê bû. Kerem ku tu jî rûnê. Tiştê herî kevnar yanî em bêjin di Sûriyê tevayî de yan di Rojava. Bav û bapîrên we ne. Erê navnîşan tiştê xwe heta na hîn tiştê me bêlin in. Cihê Kurdan ku heta kê derkê çî siwaleke çûçik belkî sihafekî ji yekî pirs kir got erdê Ereban ê Kurdistanê heta kê derkê ye? Got teyrî hir berde heta ku derê pê de herê erdê Kurdan çiyayê Kurdan bêlin in. Li hema ê Ereban hêştir li kê derkê xwedî bê wê derkê cihê Ereban e. Ez dixwazim were em bêtir nerin dîrok û berî zayînê û em dixwazin were tiştnî civakî yên cografî ê ku xelkê Kobanê dibê ev herêm navê ev e. Ev mentîqe berî 300 salî navî ev bû, berî 500 salî navê ev bû. Were navên erdnîgarî ê cografî. Heta niha em bibêjin gor ku em her kesek bîtirî xwe em kanibin li ser gundê xwe bîtir bibêjin tiştê dîrokî. Berî demekê berî çend roja bû te ji min got navê gundê we gelek ciyên nav zeviya di. Erê erê navê gundê me em bêjin Qûça Beranan heye. Ev kes nizan ji kengî lê bûye. Bes ku darik e. Qûça Beranan kurdî ye. Erê. Qûça Meran heye. Keskesor lê heye. Feyda Defhirçê lê heye. Kevirî Dîngê lê heye. Hoqa Qulingan lê heye. Textê Nazê lê heye. Bîrî hane kevin e ku bi destan çiqasa bi sal bi hezarê salan kevin in. Kî nîşanî kurdî ne û heta ne ji ser axa xwe ne. Lê ez karim tiştekî dî nebêjim. Ecar çiqasa car Gelek îsan li vê derkê, eşîr li vê derkê koçber bûn, çûne bakur û ji bakur koçber bûn hatine vê rê. Ji vir koçber bûn çûne wê derkê û ji wir hatine vê derkê. Lê ne bes di vê derkê de merî kanî hinekî dîn merselê berfere bikê. Tu herî li kurdan tu dinêrî li Misrê jî hene, tu dinêrî li Yemenê jî hene, tu dinêrî li Îsraîl jî hene, li dinyayê gî hene. Ew bîtirî xwe koçberî Yan jî Kuwatê Selahedîn Eyûbî ku sewra xwe rakir. Ew kesî hane ku bi xwe re dibirin diçûn li wê derkê diman kes venedigeriya. Heta niha tu balê xwe pê de li Misirê te dixwazî, tu li Yemenê dixwazî, li Îsraîl dixwazî, li dinyayê tevayî dixwazî Kurd lê hene. Lê em nabêjin Kurd ku li kê derkê hebin wê derkê Kurdistan e. Lê Kurdistan ciyê xwe yê bêlin in. Ciyê xwe yê navnîşan in. Her tiştê xwe yê bêlin in yanî. Dixwazim pirsek din ê ji te bikim. Hinkî were girêdayî eşîra we be. Gelek dibêjin ez jî were li ser fikirîm, dibêjim bêş altî çima navê bêş alti belkî tirkmen bin. Û tu koka xwe dizanin tirkmen in yan na? Baş e va siwala niha ne li ser bêşaltiyan tenê. Niha gundekî me li vê derkê êdiq, yêdiq yanî heft bîr. Gundek heye ê gundê Şêxan e û ji Qardaş. Gundekî Şêxan e Goce Kimêd. Gundekî Kurdan e. Em dîrokî kevn nebêjin em niha bêjin Şêranê Tirkan navek lê kirî, Erebak navek lê kirî. Heta Kobanî, Kobanî. Tirkan vê re dibên Murşid Pînar Ereb dibê Eyn el Ereb. Lê ka esas cihê Kurdan e. Her kes heta mersele em kanîn gotinekî dî bêjin merseleyê Newrozê. Em Kurd dibêjin Îda Newrozê 21 Azarê cejna Kawayê Hesinkar e. Kawayê Hemdem e ku wextê melekê Azdiha kuşt û ku sewre bi ser ket. Tirkî navekî lê dike Îda Newrozê re dibê Îd el mesela Îda Biharê ye. Iraq dibê Îda Daran e. Sûrî dibê Îd el Umm e. Mesir dibê Îd el Şem el Nesîm navekî din lê dikin. Roja Îda Newrozê heykelekî çê dikin li bajêr kolan kolan digerîn talê jî agir pê dixin. Lê bes esas esasê Kurdan e. Her kes dixwaze bi axakê wandakê. Û ji ku hatine? Tamam va xweş em ji ku hatine. Em ji Til Eferê ji Kerkûkê esil esil ji kevin tu sînor tune bû bû Kurdistan e. Ev ya berê sedê salan e. Erê erê ji pir ji kevin de em ji Til Eferê ji Kerkûkê ji mala Şêx Ehmed Berzencî nin. Xwedî bûka çeleng in firarê Contirkê ane dolîn in. Ê li hemama Tirkman peya kujîn in ê li Helincê serê têrê bêg jî kirîn in. Lê niha em li Kobanê li Minazê rûniştî ne. Hema di vê derkê de em û pîjan Wek di nav hev de yanî wek em atak ji pîjan têne hesêb. Yanî em bikin nekin di nav milet de di nav eşîran de bêşaltî atakî ji pîjan tê hesêb. Pîjan mervantî ya jî hevpeymaneke eşîrtî ye. Him di. Di her warî de piştgirî hev dikin. Yanî di warî meselê şerî eşîran de pişt hev de digirin, disekinin. Alaqa ticaretê bi hev re dikin, bîtir jinan didine hev de, cîranê hev dine. Hezkirina wan bîtir xwîna wan nêzikî hev dê em bêjin. Lê ti ferq û cudayî di mabênê eşîran de tune ne îro. Wextê ku dijmin êrîşê ser vir kir, ne got va yan ereb e, yan tirk e, yan tirkman e, ew jî eynin wekî me. Pir hene tirk di vê derkê de werqa zarokê wan şehîd bûne, ereb werqa zarokê wan şehîd bûne. Heta yanî ti ferq û cudayî di mabêne her kesê ku di Kobanê de rûdinê, Ti ferq û cudayî ne bes ku kurd bê, ku kesê ji xeyre kurdan bê jî dîsa hezkirinek di navbêne wan de hevê tu ew tune ne, ferq û cudayî di navbêne wan de tune. Li herêma Cezîrê jî û li Efrînê û Dêrik û heta Tirbesipiyê û Amûdê û Serêkaniyê gundên biniya xetê gelek navê gundê biniya xetê li ser xetê jî ew gund hene. Li vir jî heyî Kobanî. Niha çito ku li vê derkê çito li vê derkê Kobanî li wî halî jî Kobanî ye. Li vî halî ji to gundê xwe her gundekî çi gund hene eynen nefsê wî gundî li wir jî warga parçe bê. Qazikan li vî halî ye li wî halî ye, kîkan li vî halî ye li wî halî hê. Em bêjin gelek nav nefsê wan navan li wê derkê hene. Gundê bav û kalê xwe ne û heta ne jî wî rengîn in. Lê belkî em dibêjin gotin her kesê ku li vê derkê dagir kir navê wan guhêrandin. Navê me jî wextekê me nikom bi kurdî daniya. Navê gundê me jî tê guhêrandin û navê me jî tê guhêrandin lê ku çiqasa ku çiqas biştînin, ku çiqas bikin, ku çiqas bilezînin damara xûnê me got neynok ji pêçiyê qut navê nika qut kin. Te dî xet nêzîk e. Ez bêm qey 500 600 metre heye. Erê. Incex heye. Erê. Sînor ana o got te ji mervê te qut kirin û ji mervê me me qut kirin. Erê erê. Mervê we li ser xetê li ku ne? Merivê me li ser xetê eynen em bêjin ku li vê derkê me got 500 mîtroyê, li wê derkê jî bira kîlometrek bê. Li vê derkê Minoz e li wê derkê Mizêbl e, Cembel e, Kombel e, Xurmê, Xirabî Gewr e. Lê Qirbînî û Xirabî Zer heft gund em ê li wir in, ewana jî ji vir em çûne wir ha, em ke ji wir natine vê derê. Ha. Em ji vir çûne wê derkê. Tersî gelek eşîr e. Milk ji xwe re kirîn ne gelek eşîr na pir hene ji vir çûne wê derkê ye. Û gelek ji wê dihatin. Bîtirî xwe em bêjin vî rengîn in, lê hene nizanin, dîroka xwe, gundê xwe nizanin, merî xwe li vir jiyane, li wir jiyane, êdibê em ji wê de hatine. Bîtirî xwe mesela êdibê em ji wê de hatine, êdibê em ji vir de çûne, lê ê me bi senede û tapî em ji vir çûne. Yanî qoçanê wê erdal ser navê wan li vir. Erê, şûna xaniyê wan hîn li gundê me ne. Hîn, hîn, hîn bîna gotî em pismamê hev din e, hîn, hîn miriyê wan di merzelê me de ne, ti ferq û cudayî tune ne. Heta niha jî nasî, çûn hatin, dayî standin eyne nefsê berê, ti ferq tune. Xelkê ser xetê bakur nêzîkatiya xwînê ji te re. Erê. Hûn çiqasî digin hevdu? Wellahîn em karin bêjin yanî ji min de ji min de hetanî gundê me gişkî tevayî gişkî pismamê me li wî halî û ê li halî welatî bavê heft gunde me li wê derkê ne jî ti ferq û cudayî tune ne. Yanî em karin bêjin di halê hazir de bavî şeşan Em li vê derê gî dibine yek, bêşaltî gî dibine yek. Ê herî dûr? Ê herî dûr ew jî ji van ne dûr in. Eynen bavê şeşan, bavê şeşan da ê li wî halî û ê li rojava û ê li halî bavê, em gişkî bavê şeşan dibine yek. Bavê Şervan hûn ji xwe em li vir nêzîkî sînor in. Te got xalê bavê min û xalê diya te jî ji ser xetê ne, aliyê bakur in, li wiya li sînor in. Ti bavê te, diya te bi qaçaxî hûn derbas dibin cem ehlê xwe. Bavê min pir caran diçû dihat, diçû cem xalanê xwe dihat û me got pismamê me jî li wê derkê bûn lê bavê min pir xalanê xwe hez kir. Kolikê em dibê dîdan in hema du kîlometr li vê derkê nêzîkî ser sînor. Çavan tê dîtin. Erê bi çavan tê dîtin. Gelek caran bavê min digot ez kê silafekê ji xalê xwe re bişînim me eynik dida yekê wan eynik dida yekê. Em çûn ku Kobanê ev der gotine, ev tişt gotine. Em neynikê em bi hev dûr diaxivîn. Ji ber wê çaxê telefon tiştek tune bû. Erê. Pir caran derbas dibû û pir jî xalê xwe ji xalê wî jê hez kir, wî ji xalê xwe hez kir. Osman bû navê yekî Qadir bû. Heta zarokê birê min jî yek Osman yek Qadir navê xalê xwe lê kir. Biranê te zariyê navê xalê bavê xwe rakirine. Erê erê. Bavê te çend caran çûyî cem wan? Wellahî wê çaxê pir caran çû. Bê hesab belkî wê carê çû. Em zaro bin yanî. Zati piştî yanî wextê ku em dibêjin zarokê me de bavê me pir caran diçû dihat. Ji wê derkê dihatin biryan li cem me diman. Merê me jî dihatin. Erê dihatin. Wê çaxê jî wextê ku diçûn yanî em bê qaçax dikirin. Her kesekî ku çi miletî gelî em bêjin Kobanê de ye yan qaçax em digot qaçaxcî yanî xira dibirin diçûn li wir difirotin li wir dihanîn qaçax derbas bûn xwe li sînor diqelibandin Ne zehmet. Merovê xwe didîn. Walla zehmetiya xwe hebû bes hema pir caran hê me digot misade me li ser xetê çê dibê. Pir caran eskerê Tirk jî digirtin sîlehê wan jê distandin deraxê wan boş dikirin qaçaxê xwe derbas dikirin û piştî wan sîlehê wan danê ki bê fişeng yanî. Yanî ev xeta ku xwestî me ji hevdu qut bike tiştê ji min xuya dibit wê tabloya mervantiyê de hezkirin bêtir bûye. Ya ma çito her her tiştekî ku em dibê ereb dibê memnû dibe merxûb dibe. Erê. Eceb çiqasa Her qedexe dibe. Her qedexe dibe weqas hezkirin û eşqa şêrîn dibe. Şêrîn dibe. Çiqasa diçûn dihatin û heta rojê hîro jî heta rojê hîro tiştek nehiştine Tirkan çi bi ka her tiştî hane xerab kar anîne li ser sînor em bêjin xet danîne, têl danîne, lê kirine, têl li ser çê kirine, kerebe kirine kî esker li wî halî dîsa zarokên me derbas dibin darin jî tên jî. Her ku dilê xwe dixwazin kî çavê jî derbas dibin darin tên. Qe xem tiştekî nakişîne. Xalê bavê te ji te hez dikin ji te û zarokê te. Wellehîn cerkî rastîn ku heta ca merana sax e xalê meran ji meran hez dikin bîtir. Heta ku bavê meranî sax e xalê bavê meran ji meran bîtir hez dikin. Lê piştî ku ewna darin ser dilovaniya xwe hezar rehma Xwedê li mirî gelê Kurd û Kurdistanê gişkî bê hezkirin zati hinek xar zêdîn çêdibin hinek tu dibî xalê wan hinek dûr dikeve. Dûr dikeve. Lê dîsa jî Em heta na jî seba xatirê ba yanî xalê bavî min bûn dîdan, heta na hurmetê me ji dîdiyan gîş kiraye ku ji ber xalê bavî min bûn. Em ji wan hez dikin. Camêr in. Sal. Min li çend malê Kobanê me me xelekê xwe kişandin, me çîrokê xwe gotin. Gişa bi tevahî digotin dema ku ew serpêhatiya û êrîşa kujer ya daiş Ser serê gelê me Kobanê, xelkê me yê merivê me yê bakur ê serxetê pêşwaziyeke bêhempa kirin ji ji merivê xwe yê binxetê re. Ê we ji gelo wa bû? Rast e. Em her kesekê ku kesekî divê di 2004 de ku sînor qut kirin ji ber DAIŞ'ê ku çûne wî alî, her kurdekî pêştwaziya merê xwe kir lê bîtir ku ne partiya HDP'ê ba wî miletî nikan bi va mileta gîr rakir. Yanî em bêjin mîsal Maleke em li wê derkê nas dikin, li vê derkê 20 mal herin, 20 mal herine cem jî yanî zehmetî bû. Lê her kesî himêzê xwe, her kurdekî vekir ne be ji bo merlixê, ji bo kurdiyetiyê vekir, ji bo îsanetiyê vekir, ji bo zilm û zor qebûl nedikirin vedikir, lê bîtirî xwe jî Partiya HDP'ê ji her kesî re vekir. Ez kanim bêjim ez yekî ji wan ez neçûme cem meriyê xwe. Leno ku li wê derkê kî bûn em yanî pir qîmeta me zanibûn. Bes ji Kobanê digot temam yanî tu ferq tune ne. Pir hebûn ji Sûriyê ku diçûne wê derkê jî ku ne ji Kobanê bû jî digot em ji Kobanê ne. Qîmeta wan jî zanibûn. Belê. Erê. Te behsa dibê HDP'ê ma ew kesê di HDP'ê de ew berendamên HDP'ê ma ew ji giş merivê me ne, xalê me ne, xwarziyê me ne, pismamê me ne, zariyê apê me ne, metikê me ne, xaltîkê me ne. Rast e. Ew kesê ku di HDP'ê de ne. Gêsî eynen ji wan in, bes bi wî navî dihate naskirin. Erê hinkî, hinkî mesele siyasî bû, hinkî mesele lê xwedî derketibû. Lê xwedî derketibûn. Mesele kurd û kurd bû, meselê serpêhatiyeke herî giran bû. Herî giran bû û rastîn heta di merselê kuwatê ku kurd derbas bûn wî halî, ez çûm heta gihîştime halî Borsê, orta Saribê, Qerecebê. Wextê ku hilbijartin li wê derkê li Bakurê Kurdistanê ku hilbijartin çêbûn, Kalê emrî xwe heftî û heştê sal li basan siwar dibûn, diçûn dihat dengê xwe didan HDP'ê û vedigerên, ew jî bandora Kobanê li wan bû. Belê, dema me jî nema, em jê têr nebûn. Rastî min xwest tiştêk din ji te re bêjim, tê vê jî biborînê. Me behsa qaçaxciyan kir, me behsa eşîran kir, lê me hinekî behsa egîtê xwe nekirin. Egîtê me, rastî niha egîtê me pir in, lê hema egîtê berê. Kar bêjî. Erê, egîtê berê di vê derkê de me got 32 egîte qapîtî sor ê Kobanê hebûn. 92 egîte Barazan hetanî Rihayê hebûn. Lê em ê çend egîte navdar ji wa egîtan bîne ziman e. Yanî em bêjin li vê derkê Hemû Ker'ê Mûsikê, Hec Elî Ebasûkê, Remê Şêxberî, Şahî Bab Elî, Ûsakdarê Berê Çêm, Xelîl Begê Zerî, Mirtên Xês yanî vana ew egîtê hane navdar bûn ê hane lê Hefadî Gulîsorê Barazan ji hemû Ker'ê bû. Hefadî Gulîsorê Barazan hemû Ker'ê bûn, payê xwe nededana Osmaliyan jê re eskerî bike û heta li hember Osmaliyan jî şer kirin, hetanî gundekî me li xerbî ye li nav vê re dibê Mewîş li wê derkê hem şehîd ket û Ker'ê jî hêsîr girtin wê çaxê birine zindiyanê Îmralî. Wê çaxê peyê xwe nedadane hikûmeta Osmanî jê re eskerî bike. Ev dema Osmaniya de bû. Di dewra Osmaliyan de bû. Belê dema me nêzîk mayî em naxwazin bêjin wek mesela eşîr wek çi kayî dikin, tu îro çi kayî dikî warê bikin nasî. Wela ez bi xwe di çand û hunerê de kar dikim. Beşê çîrok û helbestê folklorî kurdî me. Lê karê min î berê jî ku jiyana min li ser bû ez terzî bûm. Min cil didirû. Gelek sala te terzîtî kirî? Gelek salan min di Şamê de terzîtî kir. Gelekî baş. Gelek caran jî ez derbas bûm bi qaçaxcî jî ez derbas bûme Bakur, bi nifûsê jî ez derbas bûme Bakur û bi pasaportê jî ez derbas bûme Bakur. Pir caran jî ez ez ji wê de ku belkî qêpir re dihatim lê ez ji vir qaçaxcî diçûm. Belê. Dema me nêzîk ma, xwestina sînor, mebesta wan ji sînor, armancê wan sînor me ji hev qut kirin. Lê rastî ez derim cem kîjan malê û kîjan çîrokê dibihîsim eşq bêtir bûye. Ev sînorê ku li ser sînga welatê me ew şiva tirênê ku welatekî beriya wê yek, deştê wê yek, çiyayê yek in vê şiva tirênê me ji hev qut kiriye û her ku em di rêyeke ber sînor derin em warê bi hesret li gundê paş sînor nerin çawa 500 metro kîlometrek dûrî me ye em nikarin herin ziyaret bikin. Lê teva vê yekê jî çiqas gudarî dikim hezkirin bêtir e, bi hestiyarî bêtir em nêzîkî hev dibin û ew jî wiha nêzîkî me dibin. Û ji xwe înternet û telefon çêbûne û zava û xezûrtî jî nih dibe, mervantî qut nabe. Dêmek ev sînorê hanê wê rokê ji roja wê rabe ev sînorê hanê. Em jî digihên taliya xeleka xwe. Çi jî çêkin fayde tune ne. Dil li ba hev dê, damar yeke, xwîn yeke, ax yeke, gel yeke. Ziman yek e, jiyan yek e, qewmet yek e. Kurd û Kurdistan. Ez ji te têr nebûm. Ez bawer im temaşevan ji te têr nabin. Sax bin, saeta we xweş bê. Belê em ê jî xeleka xwe bi talî bikin û xatirê xwe em ê ji te jî bixwazin û ji temaşevanan jî bixwazin. Serçavan bi xêr hatin. Temaşevanê bernameya Binxetê bi êşeke din e ya sînor di orta me û merivê me yî bi ser xet û binxetê de li cem birayê me Hemê. Em digên taliya vê xeleka xwe yê îro heta xelekek din ê bimînin di xêr û xweşikê. Bi xatirê we. Saeta we xweş.